Ev dem û hemî demê we xweş temaşevanên hêja. Ji kanala Can Yek TV îro xeleka me li ser xwestina jinê ye. Her şad û bextewer bin. Dem baş temaşevanên hêja. Ehmedkê Nehtor ji layê xwe ri zor e, çûyê Xeşemê qîza Hesenê Hîşinbîş wê bixwaze. Gelo çi di nav war bûriyê ser mesela qelen, ser mesela zêra, cilê bûkê, dawet, vir de, wir de, çi dibe, çi nabe, em ê ana hemî lib bi lib, gav bi gav, tişt bi tişt em ê ji we re bêjin bê ka ev mesele çawa çêbûyî wê li kur bisekine. Her şad û bextewer bin. Dembaş temaşevanên hêja. Hesenê Hîşimbîş bavê Xeşemê ye û Xeşemê xwazgînê wê hatine û nofê jî ca Xeşemê ca bûkê ye. Xwestek û daxwaziyê wa ji zave. Hesenê Hîşimbîş li zave dinere. Ya jî ma ew gorê te qetiyayîne ya hê? Ne li ber ti tiştî yê feqîro. Xwedê qîza me cewê xweş bû û bi Xwedê qîza me jina bi sed jinî bû. Way wek ku hûn dibînin xeşemî wa dîsî jî nofê zane. Simbêla jî şayik dike. Mêrê bi sed mêrî. Beranê 140 gurçik. Ne çar gurçik, 140 gurçik. Meylalê wayê. Heseno lao. Ca bûkê nofê xanim. Qerpe qerpa benîştê wê ye. Xwedê wekîl benîştê wê na barê kerkî ye. Qerpe qerpa benîştê wê ye. Qîza me bejnayê dirim û nîvê û qîza me ji şeveqa Xwedê ve radibe karê heft mala dike û qîza me gurciya Mûşê ye û xeşema Gel'o ye û Sitiya Zîn û Eyşana Elî ye. Ma me xeşemê nedîtî tê ne xijmer qala xeşemê bike. Cayê navê heft mitro zincîr û şeş cot bazin û hungilîskê Çima yadê qubanî? Ma qîza te benga perayê ya wê hêk Ma ne xeşemê Xwedê qîza te ji gitiva tişta ji zave bixwaze demekê qîza te wek mekînê çinîna zada wek mekînê cotkirina erd tu bi çavê firotinê li qîza xwe neriyadê qubanî ma me xeşemê nedîtî ma me xeşemê nas nake ma hejandina serê te û qerpiqerpa dengê te di nav civatê de weyla lêwayê Heseno ma me nedîtî qey. Hîn qîza te hingî di xew de dimîne heya esir di nav cihê xwe de nayê her erê ha qîza te miro lê dinere miro hewl dibe tu nema zanibê tu ji kîjan terefî dilê binere pêşiya wê û pişt wê û ser çavê wê û nigê ne hemû wek hev e ser çavê ne. Wa du bihistûnî bi erdê bide, ji ku re bejna qîza te dirimûnî be. Ma navê yê xeşemê na ji qîza te gişî navê yê xweş e. Tişkî xweş di qîza te tune. Te mala vî zilamî tê li mîra tê bigerînê û tu hevvaqê se tişta dixwazi qey tê erê wele heft mitro ba zincîr û şeş cot bazin û hungulîskê çima yadê. Çima dê qubanê kesî qîz nedan ji te pê ve? Qîzê kesî ji ya te tune ne, qîza te wê. Qîza te ma qîz e. Qîza te gib mir miş wê bêvlayê apî wî. Allah wekîl mero lê diner wek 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 eskerê gi di nobetê de be. Ma ev qîz e. Riya wê ji a min dirêjtir e lew simbêlê hêna mero kare bi şeh bişkine. Bin biskê wêna bi a spî û rişkê wilo tê de. Gumgumok û mermerok di nav porê wê de. Ehmedkê Nehtor bavê Zave ye û Zave Rizo ye. Ehmedkê Nehtor dibêje dibê. Ra Xwedê xîrê we be Rizoyê min wek Ristemê Zalê, Mîrê Botayê. Zilam wek layê min çê nebûne. Layê min wek wek beyreqa ser rimê ye. Wek şimamoka nav zada ye. Elawekîl mirov kare riz. Ev bavê zave pesnê layê xwe dide. Kuro mam Rizo nas nakin. Oyla Rizo, oyla Rizo, oyla Rizo, oyla şev çûyî Rizo. Oyla Rebê min qewet jî estendî Rizo. Kuro mam Rizo nas nakin. Mane tê bîra me gicawîna rê li hêvê jêr kir derpî. Terpilî kurk û heft çêlîkê wêna, heft çêçikê wêna di bin de fetisîn. Rizo serê sibê diri ber tenûrê cem ca xwe ji ca xwe re dibêje dibê ya de kêfa min ji nanê germ re tê. Heft nanê tenûrê li xurîn dixwe. Ma min Rizo nas nakin qey. Te wî ji mir kiriye Ristemê Zal û Mîrê Bota Rizo. Ê ez di ra nabim. Dev ji wilo jî berd. Gi rizo tê balî mero di bad sekine, tê bê dîwarik dimeşe. Mal ne xerab o, hema zê bê çi, kerê ber pez jê çêtir e, jê bêtir fêm dike. Yanî rizo ev qeyse Ax Rizo, ax ji derdê te Rizo, tu jî tu bû ê ji nav tu çûyî xwestinê Rizo. Rizo, ev porê mayî jî tê biweşîni Rizo, ji kerbê te re. Xwediyê rê li hêfê girt ji te re kirin derpî. Ma tu ê ji nayê law. Weyla û hew ez a di nabêjim. Dibê heyra ma Rizo mêrê bi sed mêrî ye û kes wek Rizo tune, ma ev çi hûn dibêjin, ma ev wilo çê dibe, ma we ay hûn lawkê min li ber we hûn lawkê min dibînin, ma Rizo kes wek Rizo heye, ma kes wek Rizo çê bûye, ma yekî wek Rizo di vî bajarî de heye, di vî gundî de heye. Ma nem hatine ser cila we, wellehî û billehî. Wellehî bilehî silê kor qîza xwe belaş dayî rizom hatine me me mervantiya we xwestî me a wî nexwestî. Allah wekîl ev deh zilam li ber min davêjin dibê wer qîza me wilo ji rizo re ez qebûl nakim. Ma tîcaret e heyra. Rizê me ez hatime ez jinkê jêr bixwazim. Bê lawkê min mêrê zilamê biaqilê şehrezayê efendiyê tu bê çi wilo ye. Walla awe ne lê Xwedê wekîl. Wilo na. Belê temaşevanên hêja, xwestek û daxwaziya me ji vî kurtefilmî ya da ji vê vîdeoyê ku em bi hawakî xweş û berfireh û bi aqilî, beraqe bi hawakî mirovahî, bi hawakî însanî, bi hawakî bi çav bi nerînik xweş, bi nerînik wekhevî, bi nerînik ne tenêbûn ji alîkî re, ne tenêbûn pesin ji alîkî re, na, bi hawakî, bi hawakî însanetî, bi hawakî mirovî û mervantî, ne bi nerînik tîcaret û kirîn û firotinê, na, bi nerînik sitar û xweşî. Her şad û bextewer bin. Ji kanala Can Yek TV.